Bedirxan Zawîtê. Ew çavdêrê siyasî ye. Kak Bedirxan dema te baş be. Êdî Herêma Kurdistanê bêguman tê têstîdafkirin, tê armanckirin bi mûşekên balistî, bi yasa û biryarên ne çaverêkirî û xêrmutewaqi û nadestûrî û neyasayî û neurfî. Weke çavdêrên rewşê dibêjin, weke ew ên ku destûrî dişopînin dibêjin ji aliyê Dadgeha Federalî ve. Yanî gelo ev hemû hêriş e bi van hemû awayan tu çi hat bînî di vê tewqîtê de bû? Silav bo te ka kekar û bînerê dikey 24 çil rojiya şehîd Pêşrew Dizeyî serxweşî dixwe arasteyê xêzana wî û hemî xelkê Kurdistanê dikeyn. Ji dest dana kesê dixwisa sermaye yanî bo miletekî ji dest dane ne bes bo xêzanekê bêşik. Ev reftara ewa her çend e wezîrê navxwe jî îşaret dande ev reftara tê te kirin pêşwext hazirî bihatîne kirin û amancê wê jî aşkira ne û diyar in û bi çend alaveka tê te cêbecê kirin. Ji layekî ve ji layê dam û dezgahên fermî di hikûmeta federal ve hindek pêngav têne havitin bo lawazkirin û şikandina îrada xelkê Kurdistanê. Ji layekî ve Dadgeha Federal tê te bi kar înan bo derkirina hindek biryarê ku hîç rengekî çarçovê destûrî nîne û hindek biryarê hazirkirî ne bo meremê siyasî têne bi kar înan û derkirin. Hindek cara jî rastewxwe ew ê li pişt van reftarat rawestiyay bi hêrişa û bi moşekên balistî û drona têne ser xet û Herêma Kurdistanê bi taybet jî Hewlêra paytext dikene amanc bo hindê pêşveçûn û êmnahî û berqerar û pêşketin û pêkvejiyan û her tiştekî girêdayî yê Herêma Kurdistanê têk dem bo amanceka ya ya siyasî bo amanceka ku girêt mêjoyî ne. Bi va ve girêdayî hedefa we jî ew e ku êdî Herêma Kurdistanê lawaz ken û xewna pindê ve bibînin ku Herêma Kurdistanê ji nav biben. Bêşik care ew ê te hemî pêkve digirê Belê, Kak Bedirxan aniha ez û tu li ser vê pirsê diavîn û di vê saetê de Parlemanê Iraqê dê bicivîn. Êkî şo in babetan wê behsê helweşandina yasayên serdemê rijêma Be'es bike. Piştî 21 salan li hikûmraniya Iraqê heta vê gavê yasayên serdemê Meclis Qiyadet Thewre wata Civata Serkêdatiya Şoreşa Serdemê Be'es feal in, aktîv in li ser erdê dixwem. Taybetî mesela te'rîbê ye, mesela erd û zarê Kurda ye li deverên Kurdistanî. Lê maddên destûrî weke maddê 140 li ser erdê naxwe. Kewata gel û yanî bo heta nûke bi vî awayî teamul tête kirin ev yasayan hatine hilweşandin, yasayên din li dijî Herêma Kurdistanê têne derkirin. Kak Hekar xuya ye demê piştî 2003 her 2008 sîmayet milîşyata dîsa li Iraqê dubare bûne ve û şerê taîfî û milmilanê yê bêjîn yê ji çarçovê derketî li Iraqê diyar bûn. Her wê wê wî demî cenabê serokî îşaret da hindê ku Iraq ya şwêrê rewê bo hatiye diyarkirin li Kongrê London û li Kongrê Selahedîn yê yê opozisyona Iraqê, Iraq şû çarçovey û wê rê rewê ya derketî yê dî sîmayê milîşyata derket. Tu çave rê çi bikê milîşyatek her beşdarî deselatê bîte bi şêwazekî û û çek destî de bîtin û îdara proseyeka çekdarî bi navê miqawemê biket û bêr behsî azadî û demokrasiyê û destûrî û yasa biket. Yani du tiştê hev dijin. Ev rûke eger civata nîneret Iraqê ser vê çendê kom bîn a em vê pisyarê jê bikin. Çiyanê wan daye yasa neft û gaza Iraqê palweşînê ku hêşta serdemê behse ta nûke jî yasayekê neft û gaza Iraqê bi şêwazê federalî nîne ku pêgîrî destûrî bît ke madê 112 û 115 îşaret bi wazihî daye babetê samanê neft û gazê ku milkê hemî Iraqê ye û hikûmeta navendê digel herêma hemahengî îdara vî melefî ketin. Aya hazir e wê yasaya pelweşînît? Hazir e yasaya 111 sizayet Iraqê ku serdemê behse pelweşînît û evrûke yasaya kadî bi derixê guncî vî serdemî û ser pêkhatet Iraqê û ser prosa ya ya demokrasiya Iraqê ke merem ew bûye piştî 2003 Iraqek bîte Iraqeka demokrasî û federalî û azadî tê de berqerar bîtin xelkekî bi azadane bişêt reya xwe ra derbirît. Yanî em bizanîn civata nînera dê ser çi cure yasayê rawsî ku biryan Belê kerem behsa nûkê bikin Kak Bedirxan helbete sed salan piş beriya niha ku Iraq dirûst bûye li wî demî kota hebûne ku nûneratiya Xirîstiyanan pêkhatan ke di nava Parlemanê wî demî yê Iraqê ka navê wî çi bûye. Niha jî heye heta li Îranê di nava parlemanê Îranê jî de bêguman kota hene nûneratiya Xirîstiyanan cuhiyan dikin. Di nava civatên parêzgehan li Iraqê hene û li Herêma Kurdistanê Herêma Kurdistanê ji aliyê demografî ve zortirîn pêkhate li vêrê hene ku bêguman ji pêtir pêkhateyeke hene bû gel û nûneratiya pêkhatan li Parlemanê Kurdistanê ji aliyê Dadgeha Federalî ve nihayete hazimkirin tê te hilweşandin. Tu vê pêşhatê çawa dibînî? Bêşik care ve pêşhateka zora metirsîdar e û îşaretê de te hindê carê deselatdarê Iraqê ke em şik tê danîne ke milîşiyatên nû ke xudanê biryara siyasî li Iraqê li cadê ew biryarê den dam û dezgahê fermî de ew biryarê den ta wî radey yanî ne ke pêkhata bi tenê wan pê baş nîne carê herêmek bimînît. Û ew îşaretê ron û aşkera dane pêkhatê dijî demê kesekê wek Fayiq Zêdan ku serokê yê Civata Dadweriyê ya li Iraqê îşaret serpêçiya destûrî dike dîf madde 117 û 119 ku carê hazir nînin hîç hîç rengekî ku herêmeka dî çêbibît behs li azadiyê bike demê kesek gopît ka deselata dadwerî bît û eve helwîstê wî bît em çaverê çi bikeyne ji dadgeha îtîhadî ku bêt behsê li azadiyê û mafêt pêkhata biketin ku heta nûke ew pa mafêt yêt yêt karesata Şingarê xelkê Şingarê nedayne û ew rufatê tev dirustî bûne zivrîne û ew xelkê aware bû qereba we nehatiye kirin û heta nûke xelk neşid vegerîte cihêt xwe. Tu evrike bê ta behsî mafêt yêt yêt siyasî bike yan mafêt nîneratiyê Belê Kak Bedirxan dema ku ez çapemeniya Iraqê dişopînim şereke psîkolojîk e metirsîdar li hember xelkê Kurdistanê tête kirin. Hind pêşkêşkar û hind mihelîlênan yên siyasî bi kenî ve, bi henek ve, bi tirane ve behsê nemana bêguman qewarê Herêma Kurdistanê weke fîdra wekû herêmeke fîdralî dikin. Hind aliyên Kurdî jî hene şageşe bûne, bi van biryaran dilê wan xweş e. Kewata ewan çarenivîsê Herêma Kurdistanê partî bi hev ra girê daye. Bes partî lawaz be muşkîle nîne bila Kurdistan ji rih û rîşar ve navçe. Gelo ma eve eqliyeteke mantiqî ye yê hekîm e ku li Herêma Kurdistanê jî bêguman eve tête dîtin? Bêşik, mixabin, car ew lanê te li Herêma Kurdistanê em dizanîn bo çi merem û çi barodox da dirist bûyne û bo çi armanc bûye. Armanca we her Dijayetîkirina partî bûye la heta nûke jî neşêne di wê çarçovê bîrkirinê de siyasetê bikin an jî jê derkevin û bên bibine xwedî siyaseteka cuda ji bilî ecindayê ji derve û bên xizmeta xelkê xwe bikin ku xelkekî qurbaniyet mezin daye û bi bîr û baweriyet xwe hindek bawerî daye ev van layana herin bo me xizmetê bikin û siyasetekê bikin ku doza Kurd berev pêş bibin mixabin heta nûke neşûne ji wî çarçovê derkevin. Eva ya reftara ya ragihandina Iraqê hindek kenala hindek binav rojnamevan evê reftarê dikin. Bêşik em diyanîn jêr kontrola kêne û çawa têne arastekirin û bo çi mebest e û çawa cada Iraqî bo hindek pirsê dîrî waqiî dîrî yasayê dîrî destûrî têne bikarînan xwe pêşageşeken hizirken ku destkefteka bi dest veynay. Herêma Kurdistanê pêş Iraqê hebûye. Herêma Kurdistanê berî van milîşyata herêm bûye berî bên bibine deselat. Herêma Kurdistanê biryarekê dirust nebûye da biryarekê bête helweşandin wekî ew hizir dikin. Herêma Kurdistanê bi sayeyê şehîd û qurbaniyê pizarha xelkekî evroke wucûda hey û wucûdeka nîvdewletiya hey biryareka bi vî rengî nayête helweşandin ku evroke ew Hizir bikin êdî di Herêma Kurdistanê bîte beşek ji mêjoyê. Belku Iraq bere xwerasteyekî xirab biçît û civatê nîvdewletî baş çavdêriya wan reftarê Dadgeha Federal û Civata Dadweriya Iraqê û û reftarê yê hikûmeta navend dike dizanîtin ku êdî bûye gefek nek tenê ser xelkê Iraqê û Herêma Kurdistanê bûye gefek destê milîşya de ser welatê dirasê û berjewendiyê Welatê zilhêzê li Belê Kak Bedirxan êdî ev Iraq e rewşa wê dela me ye hestiyar e êdî tişt nişkeyê diqewimin bizan bîn gelo rewş di demên bihêt dê çawa bin wî demî jî dê behs keyn. Bedirxan Zawî tey li Dihokê gelek spas.